حلیمه حمودا 33 سالی ji hemaya Sûriyeyê û ev 11 salin ku bi malbata xwe li Stenbolê dijî. Ew niha bi sê zarokên xwe re ku jê du astengdarin bi tena serê xumaye û tu kes nîne ku debara malê bike. Lewra beriya du mehan hewserê wê Ömer Hemûd dema ku ji bo serxweşiya dapîra xwe ji Sûriyê vedigere. Li aliyê Tirkiye tê desteserkirin. Ömer Hemûd bi hinceta ku li ser wî 5 paket cixare hatiye dîtin bi qaçaxcîtiya cixarê tê tometbarkirin. Ew pêşî ji bo navenda vegerandina Hatayê tê şandin û li vir rastê işkence û muameleya xirab tê. Pişta jî bi qafîleyeke 5 kesî re ji bo kampa penaberan a Sermeda Îdlibê tê vegerandin. حذيفة وهي أسيل وهذا أمير يعني ابني مريض وبتجي حالات اختلاج كتير يعني غير پیرکا هفجین من وفات کر جنازه و برن سر سنور دما کو ودگریان هفجین من کو 5 پاکت جگاره پیرا بون او گرتن و برن دست پیک برن کامپا کرهای و پشترا دیپورتی سوریه کرن بکو تی امزای کیبکا لهفجین من خستن و بزوره وگراندن زاروک من نخواشن هفجین من تنه جبر کو چقاره و خاریه هاتی دیپورت کرن خان جاب معي يعني هذا إجراء ما له إجراء يسفروا زايدت الانتهاكات في ميدان حقوق اللاجئين السوريين. پلاتفورما مافên penaberan ku ji hejmarek saziyên penaberên Sûrî û saziyên civaka sivîl a Tirkiye pêk tê li Komeleya Umranê li ser vegerandina penaberan daxuyanî dan. Platform dide zanîn ku evkiryariyên Tirkiye binpêkirina hiqûqa penaberan a navnetewî ye. Di salên dawî de hejmarek aliyên siyasî çi bi ser hikûmetê çi jî yên opozisyonê bin pirsa koçberan wek amûreke siyasî ji bo armancên siyasî bikardînin. Ev yek bû sedem ku mafê koçberên Sûrî bê bin pêkirin. Di sê salên dawiyê de bi awayekî neasayî dîportkirina koçberên Sûrî zêde bûye. Em aştiyê ji bo Tirkiye dixwazin. Her wiha em dixwazin penaberên li Tirkiye bi aştî û aramî bişîn. Li gorî platforma mafên penaberan ber bi hilbijartinan ve li Tirkiye zor û zextên li ser penaberên Sûrî zêdetir dibin. Li gorî rapora platformê herî dawî di 23 meha Çileyê de komeke 5 kesî bo Sûriyê hatine dersînorkirin. Her wiha platform destnîşan dike di nava du mehên dawî de bes li Enqereyê 65 malbatên penaber ên Sûrî ku xwedînasnameya demkîne hatine desteserkirin û ji bo dersînorkirinê li navendên vegerandina Akyurta Enqere û o zêdiya dîrokê tên girtin. Ömer Sönmez, Rudaw, Stenbol.